Kurdistan bi mîrateyên xwe yên ser erdê û bin erdê welatekî wisa ye ku bi sedsalan e çavên hemû gelên cîhanê li ser rengînî û nexşerenga wê ye. Pispor û zanayên pizîşkî dibêjin ku tenê dengê avê jî terapî ye li ser laşê mirov. Ev der erdekî li navenda Bîngol ango Çewligê 25 kîlometre ber bi navçeya wê ya Kanîreşê ye. Avekê zexm bi hemû hêza xwe derdikeve ser rûyê erdê. Lê ev av ne aveke cemidî ye. Sal 12 meh germahiya vê avê li ser 30 35 pîleyan e. Xelkên Çewligê ji vê avê gelek hez dikin û dibêjin ev ava me bê emsal e. Nî İstanbul'e desta, nî Almanya desta, nî Amerika desta. Cêkid ina okana nî çinya. Onun için ina ok zaf değerli yo oka. Yani ma qayili şıma piyer biyer itya. Yani biyer ina ok bivini dae ina ok şifaliya. Ji ber ku ev av ji gelek kûrahiya erdê tê, ew made û mîneralên ku di bin erdê de dikele, tevlê xwe dike û dibe avekî bi şîfa. Şêniyên der û dorê salix didin ku gelek nesax hatine ser vê avê û şîfa dîtine. İnsan me diw zaf benim û me nîweşî û me rehetsizî û me kot te jopene şî va ana okmar zaf olum yawa şahit olduk. Van salên dawî li ser vê avê tesîs, findeq û motêl hatine çêkirin û ji serkaniyê av ji bo birkên nav otêlê tê birin. Nûrî Çelîk jî yek ji mêvanê tesîsa germavê ye û ew dibêje, Hevjîna min ji ber êşa pişta xwe canbêzar bû, lê ew bi vê avê şîfa bû, dermanê xwe dît. Şima mutlaka şima bir kalma şartlar şima ta vindin. Havuz bire bira. Konumuna romatizma talebe be fıtayı ma havuz. Ha süper olmayı ya hol ala şeker kız av ya hol. Bêguman ne tenê av, heriya vê avê jî ji bo mêvan û nesaxan balkêş e. Yên ku dikevin avê, yên ku xwe di nav heriyê de dikin. Ew çamûr şîfa ye ji bo serêşê, ji bo romatîzmê, ji bo gurçikê, kevirê gurçika, tansiyon, şekir. Ji bo seqemê, însankî bi seqem bîrê tê li bira ew ê şîfa xwe digere. Ên jî ev der gava tu qefile tu tê li bira rehetiya xwe mêze dike. Baş yani cîkî baş e. Guru te fetisan baş. Çiqas dem dibihure, şert û mercên jiyanê li gor teknolojiyê diguncive. Nexweşî û nesaxiyên cûr bi cûr di mirovan de derdide. Pisporên pizîşkî ew nesaxiyên ku farmakolojî jê re nabe derman, li rêya ceribandina rê û rêbazên sirûştî digerin û ev avgerm yek ji wan e. Mehdî Mutlu Rûdaw. Çewlik.